Ermenî me, Serhanî me, Botanî me, Ji miletek a Kurdî me, Ji miletekî Kurdî me. Rêberî dunyayê min îro navê me nîne, Bi milyonan Kurd hene, wan dibêjin Kurdî ne. Em Kurd in me nas bikin, malbavê xwe biz bikin. Eger hûn me nas nekin, em dê behsê xwe bikin. Ez im Şêx Seîd, ez im Seyid Riza me, Şêx Mehmûd Berzancî me, Mustafa Berzanî me, Selahedîn Eyyûbî me, ez im Qazî Muhammed. Yadare, yadare, gundê Barzan yadare, serda. Îro bila gelê me bi çerê, bila ferqa hêza xwe be, ferqa potansiyela xwe be. 1900 û dan da bi serê xwe netewat, îro şindatir jî bi serê xwe li hemberî wan polîtîkayên we yên qirêj serê xwe natewîne. Çerê dema ku bi rola xwe ji bo têkoşîna me dilîze, bi rastî jî bi gelek destkeftiyan, bi gelek serkeftinan bi xwe re tîne. 1975 de dema ku şoreşa li Başûrê Kurdistanê têkçûy, dîsa gelê Çelê ji bo Colemêrgê navçê ve gund ve wek gelekê Kurd pêşengî ji bo şoreşa Başûrê Kurdistanê kir û îro ew destkeftiyên Başûrê Kurdistanê de keda navçeya me bi gelek tê de heye. 1990 de çawa dixwestin siyaseta Colemêrgê dîzayn bikin, 2025 jî dîsa dixwazin bi Colemêrgê polîtîkayên xwe pêş bixin, Çelê ji xwe re kirine navendek. Hewceye gelê me yê Çelê ferqa hêza xwe be. Eger hûn ferqa hêza xwe bin, çi polîtîkayên qirêj li hemberî we nikare bimeşe, nikare jî bigeheje cihekê, armancekê. Gazî keç û xorta.